xêr. Çavê te ron. Jina te re qîz bûye. Ça qîz? Lê ça qîzeke xweşkok e. Di kîlo 300 gram. Çavê te ron. Hela bise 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 bise. Ez qîzê naxwazim ez kur dixwazim. Careke din ê wê ase kur bibe. Qe berxwe nekeve. Çira îro qe yek nemaye? Nemaye. Tev xwe re bela kirin. Lê? Xwişkê, hela min de were. Ez hêvî te dikim. Hêvî te dikim min fehm bike. 5 qîzê min li vî hene. Ez ê ya şeşa birim çakim. Hela. Tu nikarî alîkarî bidî. Çi alîkarî bidime te? Çi bêjim, ji min re biguherî. Çi biguherim? Çi bêjim, dewsa qîzê kur bidî min. Çi dibêjî? Helbet nikarim. Ez fehm dikim, ez fehm dikim eva her tişt çerçerang e, pere va girêdaye, lê ber xwe nekeve. Ez bin deynê te de namînim. Ça bin deynê min de namînî? Ça bêjî? Çaqa pere lazim e ez nana nadim, ber te sekinî. Tu bi dilê xwe dibêjî? Helbet. Tiştê te teze dibihî? Te bese te re teze dibihê. Betirê ez nizanim tiştê sa ça diqewime. He, ew ê hanê çarçev. We kurd dayê, we tirê min nedît. Lê ew ê hanê kulîk dêza. Hele hê du roj pêş de digot, ez zanê jina min re wê kur bibe. Ew ê kur re zanibû hergê tiliya we nazanîne, he? Bibêje, ti dexkel kiriye. Ti dêza sor mora bûyî. Tu şerm nakî? Bira tiştê şermê tune. Kese bêje te biguhêriye nina? Na. Ka kitêba şikiyata bide min. Eva ne dikan e û kitêba şikiyata ba me tune ye. Bak sene gazî dêrektorê xwe ke. Dêrektorê me jî tune ye. La bêxayî bûne çûne. Kur cem wan tune, dêrektorê wan tune, kitêba şikiyata tune. Ça dixwazin dora sile xwe ser me dizvirînin. Di nê ser wan re 14 Nîsanê ye. Ça dixwazin li ser jî bela dikin. Eva ne seve wekî bela kin. Kê ra çi dibe wî jî dide. Hele serbarî ser jî hûn min dikenin ne? Çi de çi de? Qaja qaja we çi ye? Eva hevala ne qayîl e. Naxwaze qîzê hilde. Me jî hildedim. Ez vira sê saeta Wî serî diçime wî serî, wî serî diçime wî serî. Xeva sewata xwe hîşte, lê û dixwazin min bixapînin qîzê ser min bikin erê. Naqewime. Careke din hûn nikarin min bixapînin, we îde pênc caran min xapan bes e. Careke din hûn nikarin min bixapînin. Xortê delal, bira çi gunekariya me heye wekî jina te re qîz bûye? Helbet çi gunekariya we heye? Hûn pê hewa êsa xurt bûne kok bûne. Îzna te tune tu me vira bêhirmet dikî. Erê erê erê. Îja ji niha îzna me hêsî re tune. Dilê bona we walgeriya. Çi dixwazin bikin? Fetirê em asa wêsa be, serê zarê nîv mîlyonî hildin, stegana av bidine nexweşa de 50 hezarî hildin. Hema wêsa be. Tişt nabe, carek em wê dinê bona me jê wergere. Îja tê hingê binerî. Kera ça kura bela kin. Xortê delal, tu badê wa hêrsa xwe rast kî. Nîv mîlyon na, dixwazî sed mîlyonî bide. Wê yekê re qîz be, yekê re jî kur. Eva qerara Xwedê ye. Erê ez heyran kur qerara Xwedê ye. Kê dibêje ne qerara Xwedê ye? Hela yek tune ji te bipirse Xwedê çi te re kiriye qerar? Wisa kurekî min heye. Erê erê fehmdarî ye fehmdarî ye. Ça te re wisa kur. Ça me hêsîra re qerara Xwedê ne? Baş ez ê we derxime ser rêya vê. Ez ê riya teze de binivîsim. Kengê te şikilê xwe Mest TV de dît hingê te binêre qerara Xwedê çi ye. Gelî hevala, gelî hevala kê ye ji we Feyyaz? Ez im Feyyaz. Çavê te rûn heval, çina te re xwer bûye. Çav kur. Erê lê çav kur dîsa xweşkok e, du kîlo 451 gram. Hala bes e, bes e, bes e, bes e. Me hevê xwişkê ja got qîz. Erê rast e, pêşiyê qîz, paşê jî kur ji re te re heval cêwî bûne. Wan, tersiya. Yanî me digote qelera Xwedê ye. Ez wê qelera we zanim. Heta dest nekine xenaqa we tiştek ji we dernayê. Îja, îja cot cot didin, îja grama ji ser de zêde dikin. Çi bûye? Çi qewimiye? Hela neqewimiye. Lê wê biqewime. Wê ese biqewime. Wê çi biqewime? Bona wan jî wê dinê wergere. Ça wergere? Dîsa wergere. Wê kîngê dinê wergere? Ewa heqê razana jina min e. Heqê çi? Razona çi? Ev çi pere? Çi xas ev ra? Milyonek û 400 hezar. 800 hezar ji bo razandinê ye, 800 hezar jî te 15 stegan av dayê da. Dîsa 600 hezarî ser de zêde ke? Bona çi? Çawa bona çi? Tu nizanî ji bona çi? Lê çaxê min sê cara gajî kir hat ber pencerê te re xeber da diviya hesab nakî.